ده هفپیوینەکێ دا لەگەل سەرۆکەی رێژیما سووریە بەشار الئەسەد لە کەنالا CBS یا ئەمریکی یا گۆ دۆهاتە ئەنجامدان ئەسەد ڕاگەاند گۆ ئەردۆگان توندە لە هەمبەر ئەخوان الموسلمین و ئەڤ یەک نایەواتەیە گۆ ئەو ئەندامەکی وەیە لێبەلێ توندە لە هەمبەری و تووشی نەخۆشیە خۆبینینێ بوویە و ژووی وایە گۆ بوویە سلتانê زەمانê xwe di çerxê bîstûyekê de. Serbarkir گۆ ئەردۆگان نەتەنێ çav digirê serdarbasbûna terorîstan بۆ Sûriyê lê piştgiriya lojistî û serbazî jî pêşkêşî wan dike rojane. Got eger wek numune em bajarê Kobanê bibin, gô Kurd şerê rêxistina Daişê dikirin û dema gô êrîşê ne balafirên Emrîkî dest pê kirin. 4 mehan ji wan re pêwîst bû ta wî bajarê piçûk rizgar bikin. Ji ber gô wek gô min got ew êrîş şeklî bûn û Tirkiye piştgiriya Daişê dikir. Esed di hevpeyvîna xwe de serbar kir, gô Siûdiyê heman îdeolojiya Daişê li gele. و هجمارên kuştiyan yên Siûdiyê ragihandî nerastin û bikaranîna bermîlên teqîner ji aliyê rejîmê ve dijî sivîlan ret kir û êrîşên hevpeymaniya navdewletî dijî Daişê rexne kir û got berfirehbûna rêxistinê nerawestandin. Di pirsyarekê de ji Sûda gô Esed wergirtî ji derketina Daeş li holê got derketina Daeş ne ji nişkê vebû. Ji berê de serjêkirin û kuştin û xwarina dilê qurbaniyan hebû di destpêka krîzê de. Bi çi lojîkê ez ê mifayê ji vê bibînim. û çawa ez ê welatê xwe ji dest bidim û bihêlim gô alîgirên min bên kuştin. Herwiha Esed red kir gô tu rola Îranê di Sûriyê de hebe û derketina Qasim Silêmanî, jeneralê Îranî û serkirdeyê Feyleqil Quds li Sûriyê girê da bi serdanên asayî û got ji mêj de serdanên wisa hene wek şêweyek ji piştgiriyê. Esed daxuyakirin gô Hizbullah Lubnanî ne ew supayê mezin e gô karibê rolekê di Sûriyê de jî bilîzê. Esed behsa desthilata xwe li Sûriyê jî kir û got desthilات li Sûriyê nemalbatiye û bavê wî Hafız el-Esed nedixwast Beşar bibe serok lêbelê bimîne diktorê diranan li Londonê.